Barkirin û hêj duman ji ser derdikeve. Niha li vê dira eger hevala min kameraman nîşan bidese li vê dira li erdê fotoğrafek aydî gerîlayeke yê ji astarê me dît. Yek wêneyeke gerîlayê şehîd li vê dirayê her wiha parçeyên şerabna lê jî hene. Divan ewkana vê gelek parçe jî henin. Gelek caran heremên parastina medya ji aliyê balafirên artêşa Tirk ve hatiye bombekirin û erdnîkariya xwezayê wê her wiha zindiyê wê zerar dîtine. Li vê carê artêşa devleta Tirk berê xwe da şehîdgehên Kurdistanê wekî me bajê nîşande ji aliyê devleta Tirk ve şehîdgeh û pîrozeyên gelê Kurd bi vî awayî tê înharkirin û tehrîbkirin. Şehîdgeha Mehmet Karasunkur ku bi dehan salan li vê dira hatiye parasin niha berhema wê ya abîdeyî jî parça xwadiye û tehrîb diye. Navekî hûn jî dibînin gelek berhemên yê şehîdgehê hatiye tehrîbkirin. Ji dê Şîbata 2017 de ku